Parlemanî Herêmê Kurdistan jî gelek memnûn û spas dikim. Me serdana Konsuliya Çîkî kir ku em rastiya şoreşê hem girtina nûnerê şoreşê dengê aşîtiyê Mamosta Salih Mislim em bigihîjin wa. Me nameyek da radestî Konsulê Çîkî kir ku di zûtirîn dem de Mamosta Bavê Welat berdine û rastiya nameya wî ku dixwaze ji bo aşîtiyê, ji bo çareseriyê, ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê nameyekî û têkiliyên diplomasî pêş bixe ye. Her wiha ew encama siyaseta MITê Tirk, îstixbaratê Tirkî ku heta dawî piştgiriya DAIŞ'ê kirin, heta dawî êrîşî destkeftiyên Kurda di Rojavayê Kurdistanê de dikin, her wiha êrîşî aramiyê û îstiqrarê di nava Sûriyeyê de dikin. Me nameyekî bi vî rengî gihand ku bavê welat Mamosta Salih Mislim, Bawkê şehîdan e. Mamosta Salih Mislim rolekî esasî di şerê li dijî DAIŞ'ê de ku nameya gelê Kurd ku karîbû li dijî DAIŞ'ê bigihêne, parastina mirovahiyê bike, ji bo aşîtî û demokrasiyê tekoşîn bike.